Silav hûn kêm careka dî bixêr hatin bo YouTube channelê min ê Kurdî. Finally ez li dêra rûniştîm da bo hûn bo wê vîdeoyê çêkena va ku gela hatiye request kirin. Ew jî ka çawa mirov dê dirist karê xwe ket bo university yan jî dewamê. Bo çî destpêkê min divê vê vîdeoyê çêkem. Gele cara taybet par ez çûme Universitya Duhok û rastî jî ew tiştê ku pitirî hemiyakî bin çavê min dîtî yan jî fokusa min birî cilûbergê taybetê kiçka bûn. Mixabinî be heta nûkê gelekê heyên nizanin dirist karê xwe bikin. Bicar taybet bû cihekê wekî university yan jî dewameke wisa resmî bîtin. Ya şû ve ya giring e ku mirov dirsî bizanî ku çi kete ber xwe çi nakete ber xwe. Xetê sor hebin bo ew staylê tu dikar tînî meselen bo derkeftinekî ku tu digel hevala derkevî yan jî tu biçe university. Vê carvêrê di vê vîdeo de em di behsî hindekîn ka ferqiya fashion çi ye digel staylî û her wextan di behsî hindekîn ku hinde tiştê de em dîtina min gelek xelet in û ev e çi navê mirov diketin ku tête mesela fashion taybet cilûberg yan jî karê wekî dibêjin yê bitir cihet wekî me gotî dewameke ciheke resmî bîtin û ka çi tişte bi dîtina min yê muhîm ku her studentekî taybet hebîtin di komûda xwe de li mal da ku bişêtin wekî dibêjin staylê xwe yê can salê hemî bi ragirîtin budceyeka kêm yanî neyre tu gelek pare bi kar bînî bes hindek parçe ne tu dê kirî û tu dê şêst salê hemiyê bi karînî bê ku tu îhsas kê ku okê ez da nefsî tiştî keme ber xwe. Bo çi min divetin taybet ez behsî va parçe ji dika bikim çunku rastî jî ez yanî ez nizanim bo çi wisa bes pa mixabinî ve yanî gele student yanî parekê zêde zêde bi kar tînin bo cilka ku kuliya dest pê dikin jî çine university beş ber hindê da ku tiştekî nî berda bîtin çunku Pitriya meselen cihêla we dikin û bi dîtina min ev tiştekî ne gelekî muhîm e û ne gelekî baş e ekî çimkî terkîza te bî bi xwendina te ji ber hindê jî em devrikê behsî hindekîn ku ev çi tişt in muhîm ku her studentekî diya bîtin di nav cilkê xwe de hebin ku bi şêtin staylê xwe can re gihîşt salê hemiyê bê ku gele para bi kar bînît. Okey berî em çîne nav vîdeoyê de geleka muhîm e tu evên dikma sor lê bideyî. Subscribe ke channelê min û evê cerasê jî lê bide do ku ez şênî bikem ez dila bo te bihêne ser û ekîd eger tu hevê vîdeoyê kir tu şê dîmayîkî ve bo min likê kir lê dey dê gelek keyfa min bêt û ez dizanim ku tu her şivan cûrê vîdeo tê bi ku ez çê dikim. Gola min vê vîdeoyê ew e ku ev sed kete vê vîdeoyê pitir ya ê ew parçê te hên tu bi şê pitir bi kar bînî roj ya duwê ew e ku tu smartir shoppinga xwe bikey so tu kêmtir para bi kar bînî. Yanî ku tu budceya xwe pîçeka dî kêmtir lê bikey ew para, bes ew tiştê ku tu dikirî tu dê zanî tu dê faydeyê jê bînî û tiştê salê hemû yekê ber xwe bê ku tu îhsas key ku tu rojane a nefsî cilkê kê ber xwe. Gola sêye û ji hemûya muhîmtir ew e ku tu bizanî dê çawa va cilka pitir bikarînî. So pitir tu e creative bî û wan parçeyê te heyîn gelekî biguncînî roj bo roj gelê ku du wekî dibêjin staylekê nîşe biderixinî. Bê ku tu îhsas kê ku tu her ya nefsî tişta dike be. Can berê heta ke rastî gere nizanim ka fashion û style ciyawaziya we çi ye di gelê ku du. Heke em kurtî bêjîn fashion ew e eva ku gele cara tu mesela bînî tu çe family mall eva tu cama de dibînî ew fashion e. Okey ew tiştê ku dikandar re divê bihête firotin. Ew tiştê ku weke ku îndustriya cilkan ne rawestîtin ew fashion e. Fashion wekî dibêjin cara ziwayê bo ziwayê têtin werzî bi werzî geleşê ku du ferq e. Te hin dît meselen pantalonê salê ji nota hatin ev e fashion e. Style çi tişt e? Style ew e evê ku te nîşa xelkî dide, te nîşa dinya dide ka tu çi cûre mirov î. So ew tiştê tu kir ber xwe, ew tiştê ku tu ya tê de mirtah, ew tiştê ku tu îhsas kir tu tê de can, ew stylê te ye. So ji ber hindê jî geleka muhîm e ku mirov bişêtin fashion û style têkel kedin bê ku bîte too much. Û ez îhsas dikim ku pitriya kiçê divêre gelek hindê ve dimijî li kanike modêla çi ya kanike xelçê dikete ej dewî keme ew ne geleka muhîm e. Mesela min xwenda parçeyê têne bi sê sal ez dikeme ber xwe û her yanî çend careka ez dikeme hinde dibêjine min waw ev e gelek cane teşkîrê ne. Dijber hindê jî divêtin tu destpêkê berî her tiştekî bizanî ka ew çi tişt e tu tê de mirtah, ka ew çi tişt e tu dê îhsas kê tu pê can bûyî wî tiştî tu dê berdewamî kê. Tu çê meselen êkê nîtir bikirî êkê cantir bikirî bes her bila te wekî bin staylê xwe bi xwe hebîtin û çi cara şinde netirse ku ta ferq bî yan jî ew tiştê tu dike ber xwe vê heyvê de modêla wî ne ew ne ew muhîm e el muhîm tu ew mirtah bî ew tiştê di ber te de tu îhsas kê tu tê de canî. Û tu bi shape ê rê ve biçî. Ew gelek a muhîm. Ji bilî bi hemiyê jî heke hinde nuqte min di vê re de hebin ez behs dikim ku bi dîtina min xelet in û heke tu heşwa tişta bikên bi îhtiram û bo hinde hey heye ku di wî kete evê bûyî can ev e bi tenê hindek hizir in. Ok girls wekî baran dibêjtin nûke em dê ser lîsta xwe re çîn ka ev çi tişt e bi dîtina min gelek ya xelet û bi çi şikla biya bît nehê te karînan bo university taybet bo dewama min lîsteka çêkir ser mobayla xwe da ji bîr nekim. Save lîsta min a no no ye bo her kiçeka bît her bît I don't know yanî elmuhîm ev tişte dîtina min da çav min da gelek xelet in ku bo cihêt wek bên official bihêne bikarînin. Ew jî serê lîsta min pêlava nexweş û pêlava zêde bilind û ku em bêjin bilind ez behsî vî kebî nakim bilind çunku ez bi xwe de cara bo rojane pê pêlavê tême bes ev kebêt hinde ez hindek risma bûm ke me lêre de hûn bînin. Ev pêlavêt ku husa evêt gelek meselen glitter pê ve yan jî evêt ku ke'bê gelekî bilind ku îlo bes ya bincirkê kurdî yan jî kirasekê hefla tu bike ber xwe ku ez yanî wa pêlavan ber taybet rastî studenta de bînim yanî serê min û pişta min pêşa ve têşît ez bêjim yanî tu çi mecbûrî tu xwe hinde ezab dey ev ya êkê ya duwê yanî pêlava zêde bilind û çimkê zêdeyê zirav û şinîka şeype hefla bîtin ev çi şikla vêtineye tevkarînan bo bo cihêt resmî. Çunku ev pêlava bi tenê hatine çêkirin bo ahenga, bo şevê, tu biçe metamekê kirasekê can bike ber xwe ne mişkîl e, tu kirasekê kurdî bike ne mişkîl e. Bes tu biçe dewamekê meselen te sê çar klas hebin ku viya tu biçe tê da rojê bi derê biçî meselen qehwekê vexwî li kafê digel hevala ew pêlave ji bilî piştêşê û ji bilî hindê ku gele cara yanî kêm kiçiketên şên wa pêlava da bi rê ve biçin. Ji şînka rojeka dirêj li ber te de bîtin û şînka ser staylê te nehêtin. Yanî bi rastî ew pêlave bi dîtina min mirovî pitir kirêt ket ji ku mirovî can ketin. Yanî ne hewcê wa sentîmên zêde ye ku tu dikeve ber xwe. Heke tu bikeve ber xwe jî tu çê meselen ev wekî pût wekî em dibîjne ke'bekê bi çekî stîrtirê hey digel cînsa tu dê çê wa keve ber xwe. Bes ev pêlave çimkê tu zirav glitter. Leman sor û zer û ser dersûkê bikinê ser çante bê dîtina min a dirist e. Tu şê bike ber xwe be bi dîtina min geleka xelet e. Ew ya êkê. Tiştê duê ku bi dîtina min gelekî xelet û ku li kêm cihê dinyayê mayî û dihûk Kurdistan am êk ji we cihayê ku ez gelekî tiştî lê dibînim ew e lêborîn be ku mirov tiştê dixwe me çi diket. Nûke meselen ez tê digem, min ev çokî tê kiriye ber xwe piçeka reş ya tê de, min topek reş bin de kiriye qoçeka reş ser de kiriye. Ev e ne mişkîl e. Bes ku tu dersûkeka dê bijîn ya marûnî dikê, ne îlo tu rabî çanteka marûnî digel bike ber xwe û pêlaveka marûnî digel bike ber xwe. Okey. Yan jî te bijîn blûzekê pîvaziyê kiriye ber xwe, ne îlo tu biçî sîka dûkê xirê têk vedey, heta ku tu qayşeka pîvazî bînî û meselen I don't know pêlaveka pîvazî bînî. Tiştekî hingû gela rengî wê ferq bîtin û bila tiştekî meselen hemî rengekê dî bîtin. Bes ekîd yanî eger tu hejî tiştî bikey tu şê her we bikey. Be dîtina min tiştekî neyê can e û şimêj e hemû gele nemayî û mirov şêtin renga cantir bi kar bînîtin û mîks ketin. Tiştê sêyê ku hevxwe rastî ne geleka muhîm e ku îla vê lîstê de bîtin. Be bi dîtina min Yanî ne hin tiştekî can e û ev e jî her şimêj yanî ev modele ne may û her di nav me de gelek tişt hête kirin. Ew e ku ez meselen du hevala dibînim nefsî cilka. Yanî tu bêjî piştê ve ve cêm kin ne cêm kin dizibirin ne cêm kin bes çimkû cilkê tu hemî wekî yek in. Ne tiştekî xelet e, tiştekî cute e hev xwe ke tu rastî biçî tiştekî gelekî cute e ku mirov gelekî hevala xwe bîtin. Tiştê dî ku dîtina min Ebed, yanî çi mecal tê dayîne ku mirov bo cihê resmî bikete taybet bo dawama cilkê wekî dibêjinî gelek yê renga û reng û rengareng qezan pêçe ne wekû blûzek tu sor bikê ne bilenkis bes hinde cilkê hey gele mûrkê pê be hindekê hey gele pîlekê pê be hindekê hey wekî kirasa hefla ye yanî bes kirasa rojane ye dersûk meselen ku gele tişt pê ve bin. An jî çanteka zêde wisa resmî ya biçîk tu digel cilkekî tê ku ebed ser nehêtin. El muhîm her tiştekî ku nehatiye çêkirin bo danê rojê taybet bi unîversîtiya û ku dihête kirin bi unîversîtiya dîtina min gelekî xelet e. Hingî şeno bike ekîd yanî çi kod bûn dê jî nînin. Nûke em dibehsî hindek parçet cilkakên wê pêlava ku bi dîtina min basics in ku dibêtin her studentekî taybet yan jî her kesekî dewamek rojane hebîtin. Di nav cilkê xwe de hevkarê wek bên dewamê rojane dikên. Û ji ber hindê jî min ev parçeyê hilbijartîn bo ev ku hez ke mesela cilkekî bi rêk û pêk hebîtin bes nefsî wextî tê de yê mirtah bîtin. Yanî pêlaveka xweş digel çakîtekî wisa meselen ev xweşa me digel çakîte wisa keme bes manaya wê ne ku hemî gav pêlaveka bilind e din da keme. Mica ez dimke behsê hinde parça kem ku hîn şen mîks kin û bi xwe têkel kin û hîn bişen wekî dibêjin staylekê can bi xwe jê. Tê êkê ku ez dê behs kem kîn bînin lîsta min jî da. Serê wê. Min a çêgirî qawîşeka reş. Qawîşa reş bi dîtina min gelek û gelek û gelek ya girîng e. Çimku vê qawîşê ne bes bi tenê tu dê şê bo cînsa bikarînî bes her wesa bo ser çakî te wekî tu dibînî bo ser blûzê gelekê difireh û û tu dê şê yanî staylê xwe pê gele elegant key nefsî wextî tu dê şê staylê xwe gele pê casual key. So ev qawîşe ya reş hemî gava Wekî dibêjin min ya di nav outfitê xwe de hey ya di nav cilkê xwe de hey çimku ez zanim ev yek ji we tişta ye ku stayîlê mirovî gelek can dike rek û pêk diketin bê ku bîte too much. Gelekê muhîm ev cûre çakîta ne ku tanik in û nefsî wexta ne zêdet formal in û ne zêdet casual in. So ev e typical ekî bînin piçekê ji wî new'ê dirêj e. Tu tişeyê me ser neke te vê pitir bo rojane bikar bînî tu tişeyê wisa piçekê hiçkê tu helde qewşekê ser girê dê. Ev yek şo tişta ku rastî jî min gela renga heye. Çogîdekî wisa bit ku piçekê wisa tu resmî dîtina min gelekî muhîm e mirovî hebîtin. Bijo çi ev new'e bîtin ev ê klasîk yan jî bi tiştekê wisa ku pitiriyê dirêj bît û fireh bît tu şê vekirî jî û girtî jî bikê. El muhîm ya muhîm e bi dîtina min her studentekî êkê wisa hebîtin. Gele cara meselen te presentationeke heye yan jî te intervieweke heye êdî yan jî tu dê tiştekê pitirê formal bikî unîversîteya xwe. Geleka muhîm e mirovî çakîtekê wisa çi nebîtin hebîtin da ku bişêtin bo roja keza ber xwe ku piçekê formal lê. Te mesela çakîte planekê şûme geleka muhîm e îcar bi Kurdistanê mirovî çakîtekê baranê jî hebîtin. Çakîtekê wisa ku hewa û av tê neçin nefsî wextî ne gelekê gerim bîtin çimkî rastî Kurdistanê çi cara hind gelek sar nabîtin. Vê carêkê wisa bû cilkê casual yê di rojanê sportî meselen ger kalekê mirşê dikete ber xwe ew rojê ku cew gelekê nexweş ji xwe jî heke te vêt her pîçekê ya formal bî û keşxe bî tu çê meselen bi xwe hindek çakî de wisa panek bikirî ku tu bizanî tu dê çê gel gele çakê hebe. Êk ji parçetî ku bi dîtina min gelekê muhîm ew e ku mirovî çakîtekê cildî hebîtin ku mirov çêtin li ser cilkê xwe di rojane biketê. Taybet heke mirovî bê pitir staylekê casual mirovî hebîtin. Min bi xwe gere çok di cildiyê teyna ez gere her çok di cildî dikim. Bes heke te meselen tinê li ber bîtin bi xwe du çok te bikirî dîtina min êkê wisa bû dewamê û her wesa tiştekê wisa bû pitir rojanê ku te bêtin staylê te casual bîtin tiştekê pitir relaxing bîtin. Çokîtekî cildî û çakîtekê wisa resmî ya ji min ve lê şengele harî dekim bû salê hemî. Tiştekê dî ku bi dîtina min gelekê muhîm mirovî hebîtin di nav cilkê xwe de. Ekîd qemîs e, taybet qemîsê spî. Eger te meselen ber nebîtim xwe çakîtekî wisa bikirî, çi nebîtim xwe qemîsekî spî bikire ku tu bişê bo ew rojê te presentation heye yan jî interviewek heye yan jî tiştekî muhîm bîtin li ser karî yan jî li dewamê ku tu bişê qemîsekî wisa digel cilkê xwe biguncînî da ku pitir staylê te formal yan jî resmî lê bihêtin. Qemîsekî spî gelek gelek yê muhîm e her kiçikekê di nav cilkê xwe de hebîtin bo meetinga û bo presentationa. Ev yek. Eger tu şo bî ku tu pitiriya kiçkanî bî û tu hez dikî tiştê te pitiriye femînîn bîtin, tu dişê jî meselen qemîsê xwe bi rengekê dî bînî. Ev qemîsê piçekê di kurttir mirov dişê ser tenûrakê tê, ser pantalonê di high waist. Tiştê dî gelekî muhîm ku bi dîtina min vî her studentekî hebîtin bo ev rojê di ku mirov xîret neke ji xew re bît. Yan jî ku mirov direng ji xew re dibîtin yan jî mirov hema zewqê çi tiştî ne divêt hema tiştekê basît bikete ber xwe. Gel cînsekê adî t-shirt in. T-shirt gelek muhîm in mirovî nabin me te ji hemî renga hebîtin bes hema çi nebît 5-6 rengek hebin da ku tu bişê meselen bi rojane bike ber xwe. Ev e t-shirtekê oversize e ez ê bi xwe gelek her t-shirtê di oversize dikim. Gel cînsekî t-shirtekê reş gelekî muhîm e mirovî hebîtin. Û topekê dî ku pitir wekî dibêjin bi wan roja bît ku tu îhsas dikê tevê tu weke ji xwe bî, pêla ve ku piçeka bilind dikê tu şê te tîşerteke wisa jî hebî yan jî topeke wisa. Wek ji muhîmtirîn parçet cilka ku bi dîtina min jeans in taybet bo studenta gelek praktîk in wek ji we tişta ye ku tu dişê gelek ke ber xwe bê ku mirov wekî dibêjin îhsas bike ku nefsê tiştê tiye tê. Ji ber vê jî bi dîtina min geleka muhîm e ku her studentekî sê rengê cînsa bi kêmî ve hebin. Êkê reş, yê tight. Eve mesela qemîsên behs kirî min dişit gel kete ber xwe digel cilkê piçekê resmî min dişit guncînîtin û siyê min jî qirî bes çinîne. Cînsekê typical yê şînê high waist dîtina min gelek gelekî muhîm e mirovî hebîtin û Buan ev ku style wa pitir yê casual, pitir stylekê relaxing yê chill hebîtin. Hînşên boyfriend jeansekî jî bikenet nav koleksiyona xwe de. Evî ez dizanim yek ji wa parçe ku taybet ev kiçikê ku hez dike nav cilkê mirtah da bin. Ev jeanse gelek û gelek praktîk. Tu dişê mesela vî jeansî bikarînî bo outfitekê gelekê keşxe, tu dişê jî bikarînî bo tiştekê gelekê rojane. Eger tu mesela bike ber xwe û qawîşê li serî girêdey, automatically hingî dê stylê te pitir wekî dibêjin keşxe lê hêtin, tu şê pêlê ve xwe bilind dikê piçekê, topekê pitiriyê can ser de kê. Heke ji xwe jî meselen tu xîret nekê û rojê karê xwe bikey, dê vî cînsî ke ber xwe adî ku li cihê normal rawestîtin. Tîşirtekî ser de ke ber xwe, kalekê din de ke ber xwe. Savêk ji xwe cînsa ye ku bi dîtina min gelek muhîm e her kiçekê hebîtin û çi sayzê bîtin. Çimku ya yekê mirov gelekê mirtahe di van cînsa de ne teng in. Ya duwê tu dişê gelek staylê can û vî cînsî bi xwe pêkînî. Nike jî em di behsê yek ji muhîmtirîn tişt dikin ku ew jî pêlav in. Wekî ku min destpêkê got pêlav geleka muhîm e. Mirov tê de mirtah diyar ket û şê di rê ve biçîtin û ne pê mirovî bê şîtin û mirov ku lê bê te hêşta mirov dersa duwê li dewam bê. Ji ber hindê jî dîtina min ku ne bes te dewamek hebîtin bes her kiçikeka bîtin. Mihtacî nîne te meselen 20 cû te pêlava hebin bes tu şê du şiva bikî bi diristî. Dîtina min mirov parê we 20 pêlava dide te bi çar pêlavê dilaw ku tu bi şê çi nevî sala hemiyê bike ber xwe. Vê car. Pêlava serekî bo taybet studenta ew e ku te kaleka xweş hebît. Tiştekî wisa yê can nefsî wext yê mirtah. Ne îlla eve bîtin tu çê meselen Nefsî wext meselen te kaleka bi tiriya sportê hebîtin, eve meselen Nike, eve Vans e, gelek şevo diferq in. Bes pointa min pê ew e ku te çi nebît kaleka wisa di nav collectiona xwe ya pêlava de hebîtin da ku tu bişêyî bo roja bike ber xwe evê di ku meselen bi tir stylê te yê casual bîtin. Nike meselen va cilka heke bizanim. Min hindek mîtîngê teyn û te roja min zêde zêde dirêj bîtin û ez naqetê min gel pêlaveka bilind. Ez divê pêlava reş ser kemê. Yan jî meselen di topekê spî kemê divê pêlavê digel kemê. Vêcar pêlav ya nizm kaleka xweş gelek ya muhîm e her studentekê na tiştê xwe de hebîtin. Û rastî va sala ez dibînim ku pitir kiçikê va dikin û gelek keyfa min têtin çunku ekîd mirivê mirtah bîte şê miriv da tiyatê gele cantir e ji ku tu tiştekê neyê xweş bike ber xwe be çunku cantir diyar kir. Ok, sê cûrê diyê pêlava ku ez bêjim gelek muhîm in her kiçikekê hebin. Ew jî êk pêlaveka wisa pîçek ya bilind rengekê nude ku tu bişê ser cilkê divebî bike ber xwe. Ev rengê helî wî ser gelek cûrê cilka tê. Mesela outfitê min e nûke ez dişim va pêlava jî digel kenê. Vêca ev cûrê pêlava ya ji min ve mesela taybet bo university û cihet formal Ev hecmê bilindiyê yê can e. Bes heke jê derket û bi bostek yan jî du bost bîte too much, dîtina min. Û ev hecmê wesa jî tu dişê mesela rojê hemiyekê bê ku tu tê de kesîre bî yan jî xirab bî bo pişta te. Ca ev cûrê pêlava dîtina min gelekî muhîm e. Mirovî çi nebît destekê wisa hebî çi reş bî çi nûr bî. Çi wexta heke li werzê havînê bîtin mirovî bêtin mesela yê keşxe bîtin bê ku bîte too much bo adama mirov çîte. Mirov jî her mesela kebekê diyê wisa hebîtin bi vî hecmî vê stîratiyê nabîne too much û her rasta jî tu pê kesî re nabî ku tu dike ber xwe û ev e jî yek ji wan cûreyê pêlavaya tu dişê ser cînsakê, tu dişê ser kirasakê, tu dişê ser tenrakê. Ne geleka bilind e, ne geleka nizm e û ne geleka girtî ye û her rasta ne geleka vekirî ye. So ev e wisa dîtina min gelek can in. Nûke em ê nêzîkî wekî bên werzê payîzê dibîn û bo zivistanê wisa. Ya ji me geleka muhîm e mirovî cûtekê bûtset wisa jî hebin. Bû pitir ev rojê sal. Dîtina min mirovî 700 cûte pêrava hebin her kêm e bes bom çinî ne em dixul ser çara girîng vê carê nenişkîbin. Bes heke te hebî geleka bikirin. Wasiyeta min bo hemî kiçika heke te pare hebin gelek pêrava bikirin. Pêlav heyata mirovî xweş dike û can dike. Xorfa mirovî can dike. Heke mirovî can çavê xwe dide tê. Uca pêlava bikiran neke nemerdî bes heke mirovî nebît çar cût yê dirist bes ne. Û ser mesela çanta rastî yanî ku student. Çanta nerakiyen bo universitya yanî sada êk tu dibînî ku çantaka diristî ya studenta rakirî. Eslan bu çiya tişta bes Kurdistanê min ê dîtî. El muhîm eger tu şobî ku tu gelek tişta dikiye çanta xwe de û te divêt nefs rahtî tiştekî can û keşxe te hebîtin tu şê mesen çantakê bikirî ku destê piştê pê ve bin. Geleka keşxe bît nefs wextî ya piştê bît. Çantaka dî ya piştê rakê û meselen êka wekî be hecmekê meztir ev e jî here piştê ye. Tu şê vê jî bikar bînî. Huff. Hecm cara pêt ez di bitir behsê hindê kem ku meselen Mirovê curved diçikete ber xwe, mirovê meselen zeîf petît çi cane bû mirovê gelekî bilind çi cûre meselen cîlka bikete ber xwe çacekî xwe gelek ku diguncînîtin. Hegen ku hez vê sirê kirî onca hegen ku hizreka dî hebîtin û hez ken meselen ku ez vîdeoyekê ser hindê çêkem hewan binî bo min comment ken û yê dî ev set kenê layka lê bidin sekenê ka çi babet gele layk bû çûyne ez tê ser wî babetî çêkem cara bêt. Wek her car spas kum ku sekiriye vê vîdeoyê û ez hêvîtê me bi hemû bîtin. Ekîd viyo bi tu vê vîdeo like bike ke te hez jê kir ke te hez nekir jî neyla like bike hiç nîne. Çend li min subscribe ke ew ê çarasê bi xwe lêv de to ku ez vîdeo nî keme te de bû te yekser bêtin û wekî dî jî wextekî xweş bûm hemî dixwazim û see you di vlogê min ê bihêta. Ciao.